Dema bi xêr temaşevanê hêja, çawa hûn zanin sisê meha çiriya paşin li dewleta Almanyayê Mîrzeyê Çolo emrê Xwedê temam kir çû ber rama Xwedê. Temamiya Êzdîxanê şîneke giran de xemgîn, gelekî xemgîn in li ser vê bûhêrê. Em serxweşê dine malbetê, heval, hogira, xêrxweza û her kesî kê dişewite ji boy Mîrzê Çolo. Îro jî li stûdya me de hazir e hevalekî Mîrzê Çolo tevî kîjanî di karê civakî de, di karê Kongreya Êzdiya de, di karê mileteziyê de tevev bûne, kêleke hev bûne û gelek cara sobet kirine, xeberdan kirine seva pirsê miletiyê û çi destan hatiye pêk anîne ji boy xweykirina ziman, dîn, ol, her tiştî çi bikaribe miletê me li xerîbiyê taybet Rûsyayê xweyke, wisa jî wan qewimandina wan ew ê marîfetê derbazî ser topa dinyayê bikin. Mêvanê me li stûdyoyê îro Doktorê Ilmê Hiqûqiyê Profesor Samvel Koçûyî. Birêz Samvel Koçûyî em serxweşî dine we ji boy Maqûl Mîrzê Çolo. Ewan dekine gelek mezin bû seba milet, em gişk dilxemgîn in û gişt dilxor in ji bo wê yekê. Hûn ser çawa ratine? Berê her tişt ez dixwazim zewra zime. Berê her tişt dixwazim serxweşî bidime malbata Mîrzê Apê Çolo. Çimkî Mîrzê Apê Çolo hebûna nek bêjim û serbilindiyaya nek tenê wê malbatê bû. Mîrzê Apê Çolo rêvebirê milet bû. Xweyê milet bû. Û rast em xemgîn in îro bona wê bûyerê. Wera bêjim Mîrze nek tenê bêjim hevalê min bû. Me hevaltî kiriye. Em hevalê hev bûn. Mîrze birê min bû. Mîrze apê min bû. Em bizmanê bizmamê hev bûne. Kal bavê me zû da hev nas kirine. Û mesela ez wera bêjim bavê min ê rehmetî Ez wadê ez min Rûsyayê bajarekî 25 sal kar kiriye ji Moskowê 1000 kîlometr dûr e. Ez her meh wadê dihatim vira Moskowê. Bavim rehmetî hema radibû min re digot here Mîrze bibîne. Mîrze neyêbînî paş de ve negere. Îja hevî zehf Mîrze hez dikir. Bavê min zehf Mîrze hez dikir. Timê navê Mîrze hildida. Ez biçûk bûm tê bîra min. Em di Tilbîsê mezin bûne û wadê dihatin em gund axbaranê kalkê min pîrika min timê digotin digot hûn zanin wadê pizma me deştê hene. Apê Çolo, Mîrze. Navê Mîrze, navê bavê Mîrze, navê Apê Çolo min timê ez dîsa dibêjim biçûk dayê da guhê min de bîye. Û loma wadê salên 80 kutasiya salên 80 min û Mîrze me ewra hev dît Moskowê. Ez zehf şa bûm. Lê paşê wê yekê me 20 sal bû hev nedîtibû. Paşê salên 80 ez çûm bajarê me ez dibêjim bajarê Vyatka Kîrovê. Min wê derê 25 sal kar kiriye, xebat kiriye. Paşê yekê min Mîrze nedîtiye. Û 2012 de ez paş da vegerem hatim Moskowê paşê de min dîsa min û Mîrze me hev dît. Hetanî nihaka hetanî çûyîna wî Almanyayê nexweşxanê Ev roja şemî bû tê bîra min, bazarê Lehedê çû, me şemî dîsa hev dît. Rast ez heta naka bawer nakim. Xwedê Mîrze tune ez bawer nakim. Birêz Koçê, kerema xwe dikarin hinekî behs kin rola Mîrzê Çolo evê rêxistinê de çi bû, temamiya rêxistina ji bo navê Êzdîxanê çi bû, Çawa bû înîsyatorê vekirina kongreyê, kanala Laliş TV, avakirina quba, ev pirsana gelek pirsê giran in û mezin in. Kerema xwe dikanekî hûn behs kin. Erê ev pirs dizanî bêjim 2012 bû. Cara pêşê me bona wê pirsê xeber dan bû. Mîrze pirseke sada min. Bêje sibê cimetê çi bêje, milet wê çi bêje? Bêje Mîrzê Çolo bû Mirovekî bîznesmen, dewlemend, dikanê wî hene, supermarketê wî hene, lê bona milet çi kiriye? Yan wê sê yek rabe bêje ho Samuel Koçoy biya doktor, profesor, akademîk, lê bona milet çi kiriye? Were em tiştek bona milet bikin. Ev ev pirs da. Min got lê em çi karin bikin Mîrza birê min, em çi bona milet bikin? Were em rêxistinek çêkin ya hemî Rûsyayê, ya federal. Min got Mîrza em ev rêxistin bona çi? Çi bona çi? Ev yektî bira bê çêkirinê bona milet. Min got, min pirs da, min got ne ev çetin e, ev ser tiştekî pirsekî zor e. Rûsya dewleteke mezin e û pê hiqûqên bêjim destûrên Rûsyayê rêxistineke wadê federal dixwazê çêkî gere haka bêjim 85 regionên Rûsyayê hene gere 43 regiona da parçên vê rêxistinê hebin, fîlyal hebin. Min got em karin bikin disa Mîrze. Mîrze dibêje em karin. Min got bisene bibaxşîne lê deputatekî me heye parlamenta Rûsyayê de evî jî digot ez dixwazim rêxistinek çêkim lê paşê got ez nikarim çêkim. Vira partiyên bêjim partiyên Kurda hene wana jî xwest çêkin rêxistineke esa. Wana jî gotin em nikarin qeweta me neagije lê tu çi bikî. Evî got wede ez dibêjim ez dikim Samvel birê min. Û rast du meh bû, sê meh bû, wede da çend cehalê me bûn, gazî wana kir, got ev şixul hidina destê xwe da, destûrek çêkin, civîna derbas kin, rêcoyên Rûsyayê ku derê êzdî hene. Hinek wede derbas bû rast hemû tişt hazir. Tenê dimîne wadê me em biçana wezareta ya dadê ya edlayê Wê derê qeyd kirin. Ev destûr wisa 29 Îlonê bû texmîn dikim sala 2016 ev rêxistin hate çêkirinê. Carê yekemîn wadê rêxistineke federal ji hem Rûsyayê ji Kaliningrad heta Saxalînê terîtoreke mezin em wê ser vê terîtorê rêxistineke êzdî hate çêkirinê. Înîsiyator Mîrze bû. Kir Got û kir Mîrze bû dîsa. Li kerema xwe dikarin bêjin çawa bû wextê Mîrzê Çolo derc kir cem xwe hewl da xwe wextê kanalê veke ji bo Êzidxanê çimkî em zanin borcekî gelek giran e barekî gelekî zehmet e û gelek cara ji me êrî nikare pê re jî bigihîne. Çawa bû ev yeka ku ev pirsa pêş de hat û kanalê vekir ji bo Êzidxanê? Zanî ev pirs jî dîsa înîsiyatîf dîsa ya Mîrze bû. Tê bîra min meha çara bû texmîn dikim yan meha sisiya bû. Ev jî 2016 bû. Sala 2016 bû. Ev pirs pêş de anî got ez dixwazim telekanaleke ya bona Êzdiya çêkim. Min pirs da min got bona çi lazim e? Telekanal bona çi lazim e? Em niha ka rêxistinê em ê çêkin şikir lê telekanal bona çi? E ça bona çi? Çanda me heye, kilamê me hene, dîroka me heye, ola me heye. Cimet bira bîr neke ev hemû tişt. Ji min pirsa duda da min got Mîrze birê min ne qîmeta kirêya bêjim satelîtê zef baha ye, zêde ye. Xercekî mezin e, tu jî ziyaret çêdikî. Da baş nîne ew de em kanaleke YouTubeê de çêkin, erzan e. Na, ra dibêje na. Min got ez dixwazim wadê satelît hebe, êzdî ku derê dinyayê de hene, ser topa dinyayê de ku derê hene, ku derê satelît heye, wadê kengê bixwazin vêxin binêrin. Dîsa got û kir. Yanê xwayê gotinê xwe bû hema ser. Xwayê gotinê xwe bû. Belê birêz Koçî we hinekî behs kir pêş de ji bo avakirina Quba Tawusê Melek wextê ziyaret çêkirin Mîrê Çolo û 29 meha Îlonê meha niha morkirina wê bû gelek cimet hazir bû ji der dinyayê her derê dinyayê Ermenistan barkî kirinê dereceyê sakî neyê wextê her dinyayê aqas cimet bê tove ji bo derecekî. Hinekî dikarin kerema xwe behs kin ewî çi nêt û miraz ewî rojê va girê da, çi nêt û miraz mirazê wî hebûn seva wê rojê morkirina wê qubê tiştekî sa ka û kubar hatiye çêkirinê. Zanî nêt û mirazê wî çi bû dîsa? Dîsa yektiya milet bû û hewî zehf ber xwe diket bona ola me, bona dînê me. Hewî zanbû wadê pîce êzdîn me dînê xwe digozin, dirfoşin. Ev pirs problem heye hûn zanin. Sovyeta berê de issa wadê Sovyet hate helşandinê ev tişt problemeke mezin bona êzdî hate çêkirinê. Îja hewî digot ez gere ziyareteke issa çêkim wadê êzdî serbilind bin. Û rast jî zanî ez xwe xwe ji vê derê bûm vê rojê. Ev serbilindiyake mezin bû. Ez zanim wadê zehf meriv dihatin digotin poşman bûme wadê çûye dînê xwe guhastiye. Ev Haqa cimet, haqa êzdî. Kê dihat fehm dikir didît wadê xwe êzdiya jî heye, ziyareta wan heye, rêvebirên wan heye. Ev tiştekî zehf mezin bû. Ez bêjim çend cihal te min hatin wana ev tişt wadê dîtin ji Moskowê, ji Rûsyayê hatin bîsne Îlonê hatin Ermenistanê şabûna bazdan ezmana. Digotin ev miletê me tiştê sa kare bike. Milet na tenê mîrze. Mîrze bona milet kir, pêşkêşî milet kir. Evî zanî emrê xwe jî danî ser vî xebatê, ser vî karî. Te re bêjim pênc sal bû Ermenistanê bi dimînya. Neferê xwe mala xwe dihîşt diçû vê derê ber zöretê, zöret çêdikir. Nan, av hemû tişt bîr kiribû. Radibû diçûya hemû dinyayê digeriya wadê kevirê here baş. Bibîne bîne evî wê zöretê re çêke. Evî ew ewa çêkirina ziyaretê ev zef tiştekî mezin bû bû. Ev fehm dikir wade ev bona cimet bona milet dike lê xwe xwayî nedikir. Bona bêjim bona xwe dişmij nedibû. Çend cara havînê nexweş ket, serma kir, vê germê bêjim germ bû derdiket êvara sar bû di emrê mezin bû ev çend cara nexweş ket lê dîsa digot na ez gerek xebata xwe xilas kim. Ez hetanî xilas nekim ez nayim. Û dibêjim ev serbilindiya kesem mezin e. Bona milet ev hat çi ne tu tenê miletê me bêjim ne mîrze em em nava şilhetê de dijîn. Bêjim Ermeniya jî dît tiştekî mezin hatiye kirinê û yek kesek nona Mîrze tiştekî sa neçêkiriye bona dostiya Ermeniya û Êzdiya. Bêjim hekelên rewşenbîrên Ermeniya wê derê hate çêkirinê. Kê çêkiriye? Kîjan Êzdî rabê çêkiriye? Ev pirsa dostiya me ye. Samal Mamad ji pirsa dawiyê çi nêtê Mîrzeyê Çolo hebûn? Danûstandina we herî mezin bû teve. We pê têla ji hev re xeber da, hema saha şev hebûn. Nêtê wî, armancê wî, mirazê wî, xwestinê wî, çi ji xwe danî ber xwe ku bîne sêrî bike tiştê teze. Zanî nêt û mirazê wî tenê yek bû. Yektiya milet, yektiya êzdiya. Bêjim me xwe ji ewî xwe ji texmîn dikim bawer nedikir wadê wê ev tişt biqewime. Pêşiya çûyîna xwe, pêşiya bona nexweşiya xwe wadê hate Almanyayê. Me xeber da Min got Bîrz ez dixwazim te bibînim. Tu wê derê wadê nexweşxanê de bê ez bêm te bibînim. Na Samwêl ber xwe neke wê hemû tişt baş be. Min re got. Wê telê got wê hemû tişt baş be tu yê çi bê min bibînî ez ê wê hemû tişt baş be ber xwe nekeve. Û zanî çi tiştek hate gotinê. Tiştek hate gotinê ez bîr nakim. Evî got zanî çi destê min tê ez dikim. Niha ka gere hûn bikin. Ev ev gilî ez bîr nakim. Min ra Ermenistanê jî got, na paşê Ermenistanê wadê em hatin min got me civînek derbas kiriye bona rêxistinên tev rêxistinên êzdîn dewletên mayîn. Em dixwazin yektî çêkin, em dixwazin konfederasyon çêkin. Ew hema ev gilî got. Ya dawî ev bû wadê çi ji destê min tê ez dikim. Naka hûn bikin. Û ev ez bîr nakim ev gilê wî. Gotinê wî ez bîr nakim. Salam Amad ji daxuyanî ji we berdabû ji navê kongreyê û li wir we behs kiribû wextê nêtê wî hebûn ku Ûrisetê jî û Almanyê jî ji bo Êzîdxanê qube bêne avakirinê, ziyaret bêne avakirinê. Hinekî dikarin me re ji bo wekî jî behs bikin. Proyekt hebûn yan tenê ew xwestin bûn serî de? Min zanî Mîrze Zanbo wadê Almanyayê dixwazin çêkin, ziyaret Rûsyayê dixwazin çêkin, çend kes hene gotine em ê çêkin. Lê ew xwe dît wadê wade derbas dibe kesek çê nake. Û rokî got zanî çi ez baweriya min kesekê tune Samwêl. Ez gere xwe hildim destê xwe çêkim. Bavê min çû digot kesek nikare naxwaze bike em gere bikin. Ew ana nakin em gere bikin. Û ev rast rast sabiye. Rast bavê maqul bû. Maqulekî mezin, navdar û Mîrze nona bavê xwe bû. Zaf bêjim gotinê wan, kirinê wan. Ja Mîrze digot ez ê bikim. Çimkî Almanyayê problemên isa jî hene çi bêjim ça cem Êzdîn Ermenistanê ziyaret gerê bê çêkirinê wa de çimet ola xwe bîr neke. Rûsyayê ev problem hene. Gerê Rûsyayê bê çêkirinê. Ev projektê wî hebûn, projektê wî sa hebûn rast e. Erê, birêz Wil Mehmet Uşkoçû em gelekî rast ne ji bo wî agadarê ji bo wî gotina dîsa serê malbetê serê Êzdîxanê xweş be gelekî rast ne hûn hatine vira hazir bûn dîsa sed carî heyf heyf ji bo wî Mîrzê Çolo ji bo wî Xweşmîrî. Ruslan can ez dixwazim dîsa dawî herkî izin bidê gilê dawiyê bêjim ew ewa dê Mîrze zaf qedrê xebatkarên Laliş TV jî digirt. Were bêjin wadê em dihatin me hev didît wira wadê Mîrze Moskvê bû roj tune bû wadê me hev nedîta. Şemî biya, bazar biya, rojên xebatê biya. Me hev didît xeber dan me teve paşê digot em herin. Cem cehala em herin zara jî bibînin, tila çan halê wan çan e paşê em herin. Erê ew zeh we hez dikir. Loma ez serxweşî serxweşiya dixwazim serxweşî bidime we jî. Û serê we jî sax be, hûn jî xweş bin. Hûn xebateke mezin dikin bona milet, bona cimet. Qedrê we zef bilind e. Bon ber ber çavê me jî me em xwe dibînin hûn xebateke çiqas mezin dikin. Disa ji serxweşî didime xebatkarên Laliş TV. Lê çi dikeve çi alê me, alê cemaetê, alê milet kê lê nas kiriye, kê Mîrze nas kiriye, kê tev Mîrze karek kiriye, xebat kiriye, kesek bîr nake Mîrze. Timê hetanî roja kutasiyê, roja dawiyê kesek Mîrze bîr nake. Mîrze yekî sa botî dikete dilê merivayê de dernayê. Eşqê stêrke gelek bû. Gelek rast ne. Belê temaşevan hêja, mêvanê me yê stûdyê Samvel Mamadovich Koçûyî, doktorê ilmê hiqûqiyê, serokê Kongra Êziya ya Rûsya Federal, hinekî axivî derheqa Mîrze Çolo de. Vê gavê xatirê we bimînin tevî me.